پروفسور دکتر حمید بوز ارسلان اکادمیسیانێکی کوردە gelekî zîrek e naskiriye pisporê pirsa Kurd û Kurdistanê ye yanî herwiha li gelek zanîngehên Dunyayê û yên Ewropa li ser dîroka Kurdan li ser siyaseta navdewletî dersandide. Peyamnêra Rûdawê ala Şalî li Parîsê ew dît hevpeyvînek pêre çêkir. Boz Arslan dibêje rewşa Kurdan niha ji berê gelekî baştir e. Lê pirskirêk jî hene bêguman ji Kurdan xwest ku hêza xwe bikin yek û destkeftên ku di dest wan de nebipارêzin. Profesor Dr. Hamîd Boz Arslan li ser rewşa Sûrî Rojavayê Kurdistanê jî axivî. Got îro dilê Kurdistanê li Rojava lê dide. 30 salan berê dibêje li başûr bû. Îro li Rojavayê Kurdistanê. Pêwîstiya hemû Kurdistanê dibêje bi Rojava heye û pêwîstiya Sûrê jî bi Rojava heye. Herwiha got gelekî baş bû ku Serok Barzanî bi awayekî eşkere û vekirî pêşwaziya fermandarê Giştî Esedê Mezlûm Ebdî kir. Ji bo Kurdan ne tenê ji bo Kurdên Sûriye ew ji bo hemî Kurdistanê gelek giring e. Rojava îro qelbê Kurdistanê li Rojavê lê dikeve. 30 sal berê li başûr bûn îro li Rojavayê û gere em zanbîn ki Kurdistan hemî pêwîstiya Kurdistanê bi şeklekî giştî bi Rojava heye û pêwîstiya Sûriye bi Rojava heye. Bê Rojava marin nikare texmîn bike ke sibê Sûriyekî sekülerîst û demokratîk derkeve meydanê bê hebûna Kurdan li Sûriye nasyonal sosyalîzma Arab e ku Partiya Baas wî temsîl dikirin carzî kare vegerê hebûna yani hem Kurdistan hem Sûriye pêwîstiya wan bi Rojava heye û îro henî mecal hene. Henî mecal hene dibe ku Amerîkî eva cara xıyanetek li Kurdan piştgirtiya Kurdan bikin. Em zanîn ki hem Avrupa hem Amerîka li ser Tirkiye henî tesîran nîşan dide. Naxwaze ki Tirkiye nüfuza wî zêde bibe. Yani dibo ki Rojavayekê bu 12 sal 13 sal heye pêşedeme de zî Serpiyan bimîne. Wek min got bi Kurdan gelek mühim e yani Kurdayetî yani Kurdîtî pir alî. Nava Kurdîtî de gelek aktör hene, tradisyonê mezcê hene, henîk li Sûriye mezin bûne, henîk li Tirkiye mezin bûne, henîk li Îranê mezin bûne, hereketên siyasî cihê hene û ev mühim e ku ev pir alîtî bê qebûl kirin û ev pir alîtî ji bo Kurdan nebe problemekî mezin, tam tersî bibe fırsatekî ji bo ki pêşedeme meriv kar bi çê bike. Duyarê de gelek mühim e ki aktörên Kurdî kar bin temaşê wan nava wan de hebe û gelek baş bûn ki Mezlûm Ebdî çû Barzanî dît Barzanî wî qebûl kir û ev ya bi eşkere hate kirin. Ne bi şeklekî vekirî ne derê girtî bi şeklekî pir vekirî bêjin em Kurdin em her du aliyan de jî Kurdin em sînoran ji ortê ranakîn em nabêjin ki di Sûriye nemîne Iraq nemîne lê belê her du aliyan de jî Kurd hene Kurdên Iraqê perçekê Iraqê ne tenê aynî wextê de perçekê Kurdistanê ne Kurdên Sûriyê jî perçekê Sûriye ne lê aynî wextê de perçekê Kurdistanê ne jî hebûna Kurdistanê nikare bi aliyê sînoran de bê parçakirdin dewlet hebin zî Kurdistan heye. Kurdistaneke derve sînoran heye û ev ya gere bê qebûl kirin û ev ya Kurd bi şeklekî eşkera dibêjin. Duwarê de gelek mühim bû ki Serok Barzanî Mezlûm Ebdî qebûl